Dema we xweş be guhdar û bînerên Radyoya Bûyer FM. Îro serpêhatiya me bi navê Jin hene û jinkok hene. Jin hene û jinkok hene. Mîrê Dumila rojekê di ber qesra wezîrê xwe re derbas bû, çav li jina wî ket dî got çiqasî spehî ye. Dilê wî li jinkê xera bû. Ya dina rojê wezîrê xwe şand devereke dûr. Mîr cilê xwe li xwe kirin û berî da mala wezîr. Jina wezîr hat pêşiyê destê wî maçî kir, mîr rûnişt û bang kirê û got were tenişta min rûnê. Jinkê daxwaza wî nas kir. Gotê mîrê min, wezîr ne li mal e. Ez ê firavînekê taze ji mîrê xwe re çêkim, piştî firavînê ez ê bêm li tenişta mîrê xwe rûnim. Jinik rabû ji heft rengan hêk çêkirin û li ber mîr danîn. Mîr ji kîjan rengî dixwe dibîne go tehm yek e. Piştî go mîr têr xwar ji jinkê pirsî, Çima tehma firavîna te tev de yek bû? Jinkê lê vegerand û got, Mîrê min tehma jina tev de yek e. Wek vê xwarinê ye. Wê gavê mîr gelekî fedî kir û li ber xwe ket, rabû ser xwe ji fediya tizbiya xwe di bin doşekê de hişt û ji bîr kir. Wezîr vegeriya malê, li ser doşekê rûnişt û destê xwe li bin doşekê peland, tizbiya mîr dît, lê ilmetî jina xwe nekir. Ya dina rojê wezîr ji jina xwe re got, Diya te nexweş e, şandiye dû te. Jinik rabû ser xwe û berî da mala bavê xwe. Dî got diya wê tiştek pê ve tune. Ya dina rojê wezîr hemalek anî, çek û xişrên jinkê kirin sindoqê û şandin mala bavê wê. Jinkê wî çaxî nas kir ku tiştek di meselê de heye. Jinik salekê li mala bavê xwe ma. Bavê wê rabû giliyê wezîr li cem mîr kir. Her du hatin ber destê mîr. Mîr ji bavê jinkê pirsî, Tu çi dixwazî? Bavê jinkê got, Mîrê min, dehlek me hebû. Me rabû da destê vî wezîrî. Ew bû wekîlê vê dehlê. Her du salên pêşî pir li dehlê miqate bû. Dehl berware dihat. Lê ji salê çûnî û vir de Terka wê dehlê kir, nema av dide, dar gelek jê hişk bûn û çilmisîn. Mîr zîvirî ser wezîr û got çima tu nema guh didî dehla xwe? Ma tu ne welî ye? Wezîr lê vegerand û got, Mîrê min, Her du salên pêşî dilê me bi dehlê xweş bû. Ez gelekî lê miqate bûm. Lê salê çûnî ez hatim nav dehla xwe, min şopa şêrekî tê de dît. Ji wê çaxê û vir de. Nema diwêrim herim nav ji tirsa şêr. Civata mîr tev de rûniştiye, lê tiştekî ji vê çîrokê fehm nakin. Mîr got, Ez bawer im ewî şêrî ti zerer li wê dehla te nekiriye. Ne şaxek jê kir, ne pelek jê qetand û ne goşîk tirî jê xwar. Dehla te ne stêlê ye û berka Xwedê lê be li dehla xwe vegere. Bi vî awayî her du razî rabûn û ya dina rojê jina xwe vegerand malê. Her wekî Tîrêj gotiye, Xwedî namûs li xwe de nayêne her dem go dest bavêje namûsa kesî dî. Jina qenc ew xwe naspêre nemerdan. Belê jinkok xwe difiroşin bi mecîdî. Serpêhatî bi naverok û wateya xwe ve diyar e. Me got we hûn jî belav bikin, her şad û bextewer bin, şeva we ya mayî xweş derbas bibe. Bi vê em gihan dawiya serpêhatiya xwe. Em gelek spasiya guhdar û bîneran dikin û spasiya hevkarê xwe dikin ser weşana zindî û kontrolê û heta xelekeke din û serpêhatiyeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.